Li bajarê Amedê pêşengeha bi navê Pêşengeha Hevdîtina Buharê ji aliyê navenda Merkez Kaç ve bi piştgiriya Şaradariya Bajarê Mezin a Amedê û bi 20 dezgehên hunerî û hunermendan ve hat vekirin. Di pêşengeyê de nêzîkî 105 berhemên hunermendan hatin pêşkêşkirin. Armanca pêşengeyê jî wêne saz didin zanîn ku bi saya pêşengeyên bi vê rengî dixwazin girêdana di navbera înisiyatîfên hunerî yên serbixwe xurt bikin û taybetî gêşkirina têkiliya bi dewlemendiya çandiya Amedê ye. Pêşenge ji Tirkiyeyê nêzîkî 20 kolektifa em divracivîn. Armanca wan bi bilinca kolektif kanibin bimeşin. Melek çawa kanibin bimeşin. Ser politikayı çandê kolektif çi rolê vê bigire. Ser vê armancê me ava kire serge. Di pêşengeyê de berhemên hunerî yên ji aliyê hunermenden ve hatine hilbijartin, dîmenin ji berhemên wan bixwe, pêker û sazgehên cûr bi cûr ên vêdeo û deng hene. Kolektifê hepkî muhalîf, hepkî alternatîf. Di ortama hunerê de xuya nakin, naydîtin, mezêretir ew hanê cem hev. Em dixwazin hem ew wan bidin nasiye hem jî di xêndî İstanbul wek havê merkezek merkezine din ava bikin ser hunerê. Pêşengeha bi navê Hevdîtina Buharê cara yekem û ku li bajarê Amedê bi vê rengî tê vekirin. Pêşengeh heta 10 Nîsanê ji bo hunerhêza ew ê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.